Bernameya me ger û geş didome. Em vê beşê jî hatine Kurecikê. Em ê vê beşê Kurecik û gundê Kurecikê we bidine nasîn. De kerem kin em bigerin hela Kurecik cihekî çawa ye. Merhaba ji we re. Ez bidime weha. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Çanim başin? Sağ ol. Belê temaşevanên hêja bernama me Mesîçê didome niha em rastî cemaetekî hatin em dixwazin cemaetê re piçkekî sohbet bikin. Piçkekî kerema xwe bide walî ez jî rûnêm ca we piçkekî em xwe re rûnê. A erd xweş e. Em pêşî de te dest pê kin. Hem te nas bikin hem tu çi dikî vî gundî. Hîrba min em işte vira Kasım anin Kasımoğlu'nun işte mekana Kasımoğlu Mehmet Ali darê xistine. Vê derê işte şöyle geçimê me ve qeysi cilxe ve o da ev randıman tam noy bê milletî pêri pêrîşan e. İşte mecbûrî em ê li vê derê Havînê li vir in, zivistanê li bajaran in. Kufetê xwe de nexwendayî ne. Geç. Hûn havînê kîngê tên, çend meha li vir dimînin, pişt re diçine ku? Em sê man li vê derê, çar man demînin. Ince ku zivistan bû em ê dekişine bajaran e. Vê derê tabî em ê pêrîşan debine. Hikûmet rê venake ye. Yanî xizmetê xwe tune ne. Sabî ku yanî em royê xwe nan ne ceyndon xizmetî xwe yê nadine. Kekê em dixwazim tikekî ji tu behs bikim. Ez ê paşa me ez ê ji vî gundî me meçî tê me gundê me Qasiman e bali Kurecicê ye. Ez ê li qurbê tê me salê maçê du man tê me ez bi înşaatçî me ez înşaat ustasi me li Stenbol de şixul me. İşte îsalê ez hatime vir li vir min xweynek çêkir belkî yuxarde li jor debînîye li gazê. İşte geçim kaynağı valla ê vir gişt qeysine başka tu geçim kaynağı xwe tune vê derê. İşte hayvancılık hayvancılık da kirin bere ev hayvancılığı mire hayvancılığı tune la vir. Şimdi dixwast ez ew bipirsim li vir füze qalxanî datîne Kurecikê li wir hem eylem eylem pir çêbûn milet rehetsiziyê xwe got. Pekî tu dikarî piçkekî behsa wî jî bikî yanî li vir çima hatiye hilbijartin çima füze qalxanî datîne Kurecikê? Kurecice füze qalxanı la vir danî pay bay bay Kurecice mücadele kir mitincî kirin ama füze qalxanı la vir danî füze qalxanı bize qeysê me hişk kirin bozik hişk bûn bozik tunin radyasyon saçıyor bu da milleti milleti reste insanı rahatsız şey konusunda ama şu milleti küçük bikayı tununu. Çünkü artık füze kalkanı kurmuş kirin vir. Ja ma zaten 3 kilometre le hêlê füze kalkanı. Dixwazî tiştekî bêjî ser füze qalxaniyê? Ji ber ku çi zirareke çawa da we? Zirara xwe çi ye? Milletê me giş be kansêrê ket. Darbere me hişk bû. Vir jî hem gundê Kurmanc e, hem gundê Elewiyan e, hem Kurecikê navê xwe. Em cemê ve dixwazin cemê ve çênakin. Em zimanî Kurmanc dixwazin zimanî Kurmanc nan name. Debê ser be evî şo. Wî nadin lê füze qalxaniya tînin datînin. Lawir datînin. 12 Eylül darbesi em ê qiçik bûn, em ê dada û sê salî bûn eskeriyê tata vederê. Em ca tirsan lê ve me de bine du parçan. Ûro mesela millete me vedere li 12 darbê sê giş be qurbê tê ve çûyên ku memleketê xwe nizane ku leko ye. Giş e rû hikûmetê. Belê temaşevanên hêja gera me didome na rastê dayikekî hatin dayik wek mînanî patosê Tu çi dikî li vir dayî? Ez ê levra cî hûr dikeme. Tu çi dikî axirê vî ji bi gihayî ji bo çi hûr dikî? Hûr dikeme mancê dim înek bû. Îneke vêre can. Ji bo bidî çêleka du evî hûr dikî. Ê destê te de ev ev çi ye? Navê vî çi ye? Dare ye dihêre. Dare dibê. Ha. Te dar jî daniye li vir. Ha. Peki roy çend kîlo ha ew di giha hûr dikî? Ê mûşê diha çîlon işte ez ê pir hûr dikeme. He? Ez ê pir hûr dikeme. Ha. Tu xwe giha diçinî tînî ya na? Tu vî gihayî diçinî xwe tînî vir. Ha, daçin me tîn me hûr dikeme. Ha. He? Tu çend saeta dixebitî ha? Nawestî bin wê Ê tavê de. dawestê me, dawestê me ez ê, dawestê me ez ê. Nexweşim şekerî le min e. Ê bira zar bixebitînî tî tu nexebitî. Zor oy le viroy noxebitî, no He? no. Zara bide xebatê bira ew giwan cin bira ew bixebitin. He? Tu zivistanê jî li vir disenî gund disenî yan diçî cî No, miya? em ê zivistanê tena Stenbola hovînê le vir in. He, havînê çend meha tê li vir? Çawa piyez mon. Pênc meha li vir î. Peki vir xweş e yan Îstenbol? Vir xweş e. He. Peki zivistanê çima vir namînin? Sor e. He, ji ber Berfê berfê de sar e. borê sor e, rê qop û mişte bin e ha. He. Ê baş e wê demê te re quwet be. Hadi xatirê te. Xêr be selamet güle güle herin ha. Ama gulizar ku nazik Amam gulê ve teveli çêv Amam ve teveli çêv Amam gumali sizi motom sizi Ama tırrameke ve aqey sizi Qalekekî min mekin, qala malê bavî mekin. Êr bermedin nav dilî min, ku li birînêm ve mekin. Ah kekê min tim Husêno, lo gencî ayîn gerano. Temaşevanên hêja bernama me ger û geş didome em niha dev dorê kûrêcekî ne hatin cihekî em rastê xebatkarê mişmişa hatin em dixwazim çikekî wan re sohbet bikin. Belê em dikarin we binasin. Ahmet. Ahmet. Hûn li vir çi dikin? Em li Qeysiya dine hev. Qeysiya dine hev. Hûn ku têne çi dikin? Qeysiyê kê ne vira vira dixebitin û çend kes hatine vir? Qeysiyê Hesan yekî gundî ji vî gundî ye. Vê ji aliyê ji aliyê şirketê zilamekî dî me dişixulêne. Qeysî hemû lev dane hev vê ca perê me nedane me baz dane. Hûn çend roja li vir dixebitin? Kê derê têne vir? 45 roj e. 45. Hûn kê derê hatin? Şirnex. Şirnexê hatin. Peki kê perê we neda? İbrahîma. İbrahîma. Yekî Mersînê ye. Yekî ji Mersînê ew ji ne xwe ne. Pevra çi kirine û çûne. Hûn çend kes li vir dixebitin? Em em nêzîkê şeş tekî ne. Em em û hineka Mêrdînî ne. Em nav hevdû de ne. Nav hevdû ne. Hatine çend 45 roj e dixebitin pere. Şixulin me pere nedîtiye. Ha. Dayê beşê me jî heye. Ama hevdû. We karê xwe jî qedandiye ez barim tiştek jî nemaye lê perê we nede. Heqê re me nîne. Pekî dikarî piçikekî zehmetî behsa zehmetiya karê xwe bike hûn çi zehmetiya dikişînin li vir? A zehmetiya ne ceyran e ne ne av e ne ceyran e nan nîne firavînê tiştek nîne. Ava. Em ê heqê re xwe ji memleket bixwazin biçin memleketê xwe. Yanî hûn hatine xapandin li vir? He, hatine xapandin. Pekî kesê ku we anîn li vir didane xebatê ew kê ne, ew çi dibêjin axirî ji bo re? Xwedê me me çi bêjin? Tiştek nîne. Iştixalî jî nema ji vî şîra. Em em bê dewlet ne li aliyê me ye xilas. Yekî me bi rê de çi qeysî kêşe dike niha mehkeme lika. Dibe cihê me hatî dibînê. Çend saeta dixebitin û bi ber vê germê? Em saet hefta dest pê dikin heta dozdeha yekê jî. Wellahî billahî. Dozdehekê şevê? A wellahî billahî. Pekî heqê we çi ye? Rojane hûn çi digirin? Yanî heqê we xwe digirin an ne? Sih milyon kê. Sih milyon. He, sih weraqê. Belê temaşevanên hêja rastî jî ev pirsgirêk ne tenê pirsgirêka vir e. Ev karxen kar xebatkarên demsalan her her tim bi rastî hem yê mişmişa hem yê findiqa hem yê pembû Bi vê zehmetî her tim dikişînin. Îşte diçine Behra Reş, Qeredenizê diçine, Çukurovayê têne li vir. Lê ne dikarin ke hemberî keda xwe bigirin yanî kedekê mezin didin lê perê xwe heqê xwe tu demê nagirin, tu demê wê pêşwazî nake û zehmetî wan jî pir giran in. Bi rastî jî bi mirov pêwîst e ku van ser van xebatan, xebatkaran xebatên taybet bike ji ber ku zehmetiyê wan Pir pir baş in û ev jî niha zaten mexdûriyeta wan jî mezin e, hatine qedera 45 şeve dixebitin û perê xwe jî negirtine, pirsgirêkên wan dîsa dom dikin. Hûn çi dikin li vir? Em ê herûngan aldatin mis mis. He. Em ê aldatin. Mişmişa tov dikin. Ha top dikin evet. Vê germê de zehmet nîne mişmiş tov kirin? Zahmet ama em ege me le pesire mez mir işte nona me yaba. He, hûn dixebitin li vir? Ha dixebitin. Çend roja ha mişmişê tov dikin? Çend kîloya tov dikin rojê? Em ê re sed qesey, sed pence qesey top dakene. Hûn ku têne li vir? Kê derê tên? Çend kes tên dixebitin? Em ê za malê zarê tên hema zabra em dîbirin. Ji Kürecikê ne hûn? Em ze Kürecikê Gülkaynak köyüne. Belê. Evet. Çend kes têne? Çend roja li vir dimînin? Lavir nomîne mola may hamila ha mal tarına haru. Awa em du dixwana çar îşçemena em ses marî top dekin. Hûn tenê tov dikin davêjine kasê kin. Em ê top dekin hal deçin dekene qesana. Êvara devan dekene îslimene. Ze îslimen tînine der du rona war dekin de îsliman de kükürt dekin. Em hin cê re tixin dîsan tên top dikin. Ama karekî zehmet e ne wisa ve pêşiya vê germê. Hûn sibê zû zû dest pê dikin dereng berdidin ez bawer im. Sibe zû başlamış dikene dereng. Saet çenda dest pê dikin? La sesan la heftan orca em başlamış dikene heta êvara sesan heftan em de şixulane. Ê baş e quwet be ji we re. Bernama me ger û geş didome, em dîsa Kurecikê ne, niha hatin zeviyê, zeviyê da mişmişa tov dikin hin hevalê me. Em ê piçikekî ser mişmiş û tovkirina mişmişa hevalê xwe re biaxivin. Merheba ji we re, quwet be. Em te dest pê kin. Tu çi dikî li vir? Em qeysî seçmiş dikin, ê nerm ê nekeli derdixin, ê din jî dişînin fabrîqê. Peki hûn ez dixwazim çikekî behsa wê bikim. Yani hûn rojê çend saeta dixebitin, kîngê dest pê dikin, kîngê diqedînin. Çiqas yêmiyê distînin û eqas kedeke mezin didin hûn. Hûn çi dikin, ça dikin, dişon an jî na rojê çend kasa tov dikin, çend kîloya tov dikin tu piçkekî behsa wî me re bikî. Em saet şeş sibê başemiş dikin. Pêncî nîva ber didin. Royê mesela qasa farkı değişti ve 350 wanî yömyesi 34 35. Peki hindik nîne yêmiyê we? E hindik e ama nadin. Nadin. Bi qaska ancak. Peki hûn ku hatine li vir vira dixebitin hûn çend roja dixebitin? Em îro çend rone dişuxulin. Çend roje. Peki hûn ê çend roja bişuxulin? 20. 20 roj. He, 20 roj. Em te nas bikin. Navê te pêşiyê bigirin pişt re. Nuray. Nuray. Nuray tu dikarî me re piçkekî behs bikî çiqas zehmet e behsa zehmetiyê wî jî bike yanî zor e ji ber ku bin vê tavê de xebat. Zor e ama xweş e îdare dike. Ha îdare dike. Sîda ye. Hûn çend kes dixebitin hûn malbata ye çend kes e hûn çend kes hatine li vir? Em işte si mer si pênc mergî hatine. Hûn piştî pekî kê derê hatine li vir hûn ê pişt re biçine li ku? Ez natay. Ez natay em hatine. He tê herî ku pişt re? Bira tenê mişmişa tov dikin pişt re diçine findiqa, pembo yan jî tiştekî din. Porteqala işte. Kê diçine kê derê porteqala? Erzîn, Dört Yol, Adana. Hema hema hûn sê meha falan digerin ez bawerim ne? Hevalno em niha dîsa baxçeyê mişmişa Kurecikê ne. Niha hevalê me yê Xelîl li vir e wê piçkekî ser xebatê xwe yanî kîngê tên, kîjan demê tên, çiqas li vir dixebitin û zehmetiyê karê wan çi ye wê piçkekî behsa wî me re bike. Kekê Xelîl tu karî piçkekî behsa karê xwe me re bikî ji ber ku em dibînin heqeten zehmetiyeke mezin hûn dikişînin. Zehmetiyê me giran e piçekî. Giran e yanî karê vira giran e. Peki hûn çend saeta dixebitin, yêmiya we çi ye, hûn ça têne li vir, diçine ku, çend çend roja dixebitin? Yomiya me sû çar mîlyon e. Belê. Erê em sibê saet pênca radibin. Em saet pênc û nîva jî berdidin îşê xwe. Em deh û du saeta dixebitin. Yanî danzdeh saeta dixebitin û ber vê tavê dixebitin û 34 mîlyon e. Peki hûn ku hatine vira? Em li Rihayê Pirsûsê, qeza Pirsûsê hatin Sûrûcê. Belê. Erê em wira hatin va çar warê me ne em degiş dikin. Her heftekê deh riya em çûnekê man. Qeysî giş hev re nabe. Are dikevê ki em heftekê ciyekê ew hefta diqede ciyê di başlemiş dibe. Em îcar darin ciyê din. Îcar ez barim cî hine cî bilind in hinek nivizin û tavê digirin ev dikin dereng û nêz digirin hîn zû dibe. Ê tavê nagrin hîn dereng dibe. Ji bo wî her heftekê em darin ciyekî. Ciyê bilind hîn zehmet e. Hûn malbatî tênê ne wisa bi giştî hema erebê siwar dibin. Siwar dibin ê min mesela ez neh çêlê me hene. Neh çêlê te Erê maşallah zêde ne. Zêde ne. Min çar heb xwe re anîne pênc heb ewana ê hûr in çêle mal in. Erê diya wan û ewana mal in. Ê baş e tiştek ku tu me re dawî bêjî heye? Na ev wisa zehmetiya me hûn dibînin e. Rast e wele zehmetiyeke mezin hûn dikişin were quwet be. Bernama me ger û geş baxçeyê mişmişa didome. Em hatin niha çar pênc hev hevalê me yê cîwan li vir in. Em ê wan re piçkekî ser karê wan bixebitin. Pêşiyê xwe nas bidine nasîn navê xwe bêjin pişt re em piçkekî behsa xebatê we bikin. Hûn çi dikin li vir? Dest mestê em dibînin piçkekî zehmetî ye karê we. Erê zehmetî ye. Navê min Gulê. Gulê. Erê em 45 rona dişixulin, 45 rona vir in. Îş me zehmet e. Pekî wexta ew ê pênca pêncî sibê zû rabûn heya êvarê xebat piçkekî heqeten zehmet e. Hûn wê navberê de çi dikin? Yanî qeysiya dara diweşînin, piştra tov dikin, piştra dişon an jî çi dikin? Piçkekî wan behsa wî me re bike. Em radon ser dara qut dikin, dikine çi sepet û rûdîn boşa qasa dikin. A dura diwin diwina ew ê fabrîqê. Pekî Gulê tu çend sal î? Panzdeh salî me. Panzdeh salî tu çend sal e vî karî dikî? Çar sal in. Çar sal e tu tê diçî pekî tu heya kîngê vî karî bikî? Welleh nizam. Heta hem ez ê bikim. Ê baş e. Em te nas bikin. Navê min Fatma ye. Fatma. İşte kar me zehmet e. Em wek têne vir mişmişe dişixulin. Mekteb xwe teze tem berdidin. Tehtîl em têne virê. Mêlê. Em hevalan ji pişkekî biaxivin tu em te nas bikin. Em Bahar e navê min. Em Bahar. Em têne dişixulin işte yani. Tu çend salî Bahar? 26. 26 salî. Tu çend sale tê diçî? Ez sê sale tê me dişixulim. Peki naxwazî karekî din bikî hema tenê ev kar? Ê dixwazin îşte her mektebê bixwînim me hez dikim hema em têne vê îşî yanî oqilê derdikevin. Tu diçî çenda? Lîse yekê. Lîse. Geçecekte. Ha ê baş. Em hevalê te re jî biaxivin. Tu piçkekî behs bike. Navê min Özlem e. He Özlem. Em sibê zaten saet pênca têne îş, şeşa berdidin. Mektebê dixwînim tabî. Lîse qedandiye. Hala de dewam dikim me dikevime sinawa. Yani karî me zehmet e tabî. Em dixwazin memleketî me av were, îş güc were kî em nêne memleketî xelkê neşixulin. Wanê ye işte. Hûn gişk ruhayê tênê ne wisa Siweregê yan ku tênê hûn? Suruç, Pirsûs. Erê. Kî xwarin marina we kê çêdike hûn dixebitin? Em darin em çêdikin. He. Hem dixebitin piştre jî çin xwarinê çêdikin. Erê. Bi rastî jî zehmet e. Temam. Tiştekî gotinekî wê dawî heye hûn bêjin. Te pirsî li geriya, min te pirsî her jiyan, ve te barê geriya, çavreşa min, çavreşa min, were ba min, ez nexweş im, tu sebeba min. Çareşa min were ba min Ez nexweş im tu sebeba min Min te pirsî li geriya Min te pirsî li her jiya Min te barî geriya Çareşa min Çareşa min Were ba min ez nexweş im tu sebeba min. Gera me û baxçê mişmişa didome. Temaşevanên hêja bernama me Kurecikê û devdorî wî berdewam dike. Hûn jî dizanin demekî li Kurecikê û Füze Qalxanê hebû li wir projeyek hebû dixwastin dayne vir Amerîkayê û Tirkiyeyê hevpar. Li vir tam pişta me ye ew cî Ji ser wî jî hûn ji dizanin zêdehî çalakî hatibûn çêkirin, binçavî hatibûn çêkirin û berxwedanek jî çêbûbû ji ber ku gelê vir nedixwast li vir ew tişt çêbe. Niha ser wê em ê piçkekî hevalê me Kenan li vir e em ê piçkekî ser wan çalakiyên ku wê demê hatine kirin yan jî zirara füze qalxaniya çi ye vê erdingariyê re em ê ser wî biaxivin. Kekê merheba ji te re. Merheba ser Tu dikarî piçkekî behsa wê pêvajoyê bikî, wê sûrecê bikî, ew sûrec ça qewimî, we çi kir, çi hate serê we, we hûn çima qarşî vî tiştî derketin? Em pir qarşî hatin ve eylemeke girê me kir hên Solçin'de 2 Temmuz, 22 Temmuz'e yaklaşık olarak daha zor Mari top û navra qarşî füze qalxanê hatin. Ê em ê dizanine ku ev füze qalxanê polîtîkaka savaş polîtîkası ye. Yanî tu karî xwe ji me re tune. Kürecik halkî dizaniye ku tu fayda vê la na li Tirkiye na li Kürecicê tu fayda xwe tune. Radyasyonê ku yaymiş dike sağlığê însên, sağlığê bîtkî, sağlık doğa yapısê giştçeyê bozmiş ke. Ji bo wê em qarşî vê hatin. Ma paş eylemê gir, çadir eylemek başlatmış kir. Yaklaşık olarak heft man şeş man zivistanî mala ve derê işte qarşî va. Radara la bimvedere ma çadıra kurmuşkiram yaklaşık şaş heft mani sabi ma eyleme kir la eyleme uluslararası rêya vê riyê ku rabirê ma imza kampanyasek başlatmışkir. Yaxını daha zor imza ma berev kirin. Ama ma şina kir kam je kuruman ra bişînne. La hedefu ma da awê heye me je parlamento ra bişînne je İran İran ra bişînne İran Cumhurbaşkanı Ahmedi Necat ra. Ame je tüm partiye siyasi ra Giyan ra ame van imza bişînne. Kürecik halkı timî qarşî ve savaş politikasê qarşî ye. Peki ez bawerim nexweşî mexweşî jî ev radyasyon nexweşî jî çêdike. Yanî millet aciz dibe, nexweş dibe, dibe kanser yanî pençeşêr. Ne wisa ev tiştekî wisa jî heye. Tabii tabii ew ê barê zat la 64'ê ava kurmuş kirin aynı la vir. Milletê ku la vira ku demiri avî xwe gerekçî xwe pir ji kansêrê ye. Ya araştırmış kirine ku kansêrê ji van işte füze qalxanı barê radar bû. Radyasyonê ku evna yaymışı ortaya ken milletê vir insane vira ku demiri giştî vê ye sebeb pir ava çünkü yüzde Pencavete ja sadî şiyes sadi heftî marî ê be konsere da mirine. Yan la tu dare dîn la tu gunde dîn awê wayne tune. Temaşevanên hêja bernama me ger û geş Kurecik û gundên devdorê wî didome. Em niha hatin bûne mêvanê Kekê Ahmet û dayika Îsraf. Em ê hem dengê wî xweşik strana guhdar bikin hem jî ser çîrokên stranê wî û ser jiyana wî piçkekî sohbet bikin. Keke Ahmet merheba ji te re. Em dixwazin piçkekî te binasin, tu kê yî, tu çi dikî? Ba min re Hemedî tepişta bin. Sala min 65 in. İşte ez de bê memleketê halen yaşamışte me. İşte idara me li ser malcilixê ye. Malcilixê van salana değera xwe kayb kirin. Em işte çat pat birê qişekî qaysê maysê hene falan qaysê pere nakene. Em ê sürü mişte bine bixin. Peki ev tiştê ku tu lê dixî behsa tembûra xwe bike curak. Ev curak e. Veysel düzeni ye. Ev curak e. En aşağı ya qiçikî pêla veyî çat pat lê dexme işte. Eva tiştekî kêm jî dixuye ha te kîngê eva kirî? Kînga ve ev cureya te? Ev 93 salê ye. Mija Eva 93 salî ye. 93 salê ye ha. Ay maşallah. Ha 93 salê ye. Awakî me meriyekî mela bêdare çekiriye awe de maye. İşte ez îlle dexme. Peki mezinê te lê dixistin tu wisa hîn bûyî yan piştra Tu hîn bûyî tu çend sal e lê didî? Ez en aşağı 50 sal e lê dixime. Salê min 65 ha. Piçkek em dayê jî guhdar kin piştre em ê bizivirin te. Dayê tu qet çi dikî li vir? Heke çir deke ma zî pez dado şima zî rûn hal da ger ma zî qeymîx tîn heke çir ke. Roja te wisa derbas dibe. İnşallah vedere pas ew hiştin ço nan qorxun çi. Baş e kek Ahmet tu yê me re tu kîjan stranê bêjî niha em dixwazin dengê te yê xweşik guhdar bikin. La bêdare ew du lawê mamî hev hevdu kuştine ke ez dengî wê bibêjime ew ê axiteke yanî ha şîn e şîn. Dujmin destê xwe biriv ke ngavê lawê mamî tê û ngavê lawê mamî tê û. De bimire de bimire dayê kürbê namire bo xoşta gerê li dane wo xoşta gerê li dane woy. Kemre bir cebeke xiştom şoştum ben hestireko Gale kürbi tırın işte dayı kürbi tırın işte tamını mişko devroş kişte tamını mişko devroş kişte tamını mişko devroş kişte Dila deva dila deva dila deva dila deva birni kameda kave Düşman daste xabarab ganga be love mami tevu ga be love mami tevu De bimir de bimir doye şerbe namire bo xoşta gayre la done bo xoşta gayre la done bo Çarı gibi coğraki tanga jandarmone canga canga Nguku devri şemin ile kevo devri şemin ile kevo barona ki bavoranga barona ki bavoranga barona ki bavoranga Dılı devo dılı devo dılı devo dılı devo bir ne kameda kavevo Düşman daste xabrab ka gabe love mami tevo gabe love mami tevo Dılı devo dılı devo doye kürbe namire vo koşta gayre la donevo Spasê te dikin. Hevalno me vê hewa xweşik û kekê me yê Ehmed me re stranê pir xweşik gotin em spasiyê xwe wî dikin. Ehmedê Tepiş em spasiyê xwe lê dikin. Bernama me Kurecikê û Devdorî didome em ê dîsa herin ciyekî din û dîmenên xweşik nîşanê we bikin. Belê hevalno em gundê Bekirî û Şayîne bernama me ger û geş didome em nehatin ev xanî xaniyê Mamê Hesen e Mamê Hesen hevalê Îbrahîm Kaypakaya demekî bi Îbrahîm Kaypakaya re xebitiye û tevahî van herêmê tevahî xebat çêkirine. Em ê niha biçin piçkekî Mamê Hesen re sohbet bikin û wê demê çi qewimiye, ça bûye em ê tevahî bibînin. Mamê Hesen merheba ji te re. Merheba. Berê Îbrahîm Kaypakaya jî nas dikî. Berê li vir şerê wan jî hebûye, têkoşîna wan jî hebûye. Em dixwazin piçkekî tu behsa wan jî bikî. Ku hat Îbrahîm Kaypakaya ez 35 sal hebûm. Genc bûyî yanî wê demê. Te wê demê çi dikir, çi kar dikir, çi îş dikir yanî te ça te ça ewna nas kirin? Ewna nas kirina xwe sibte ewe hat Elî Mercan hat heta Goman me wanî. Paşênê Elî Taşapan hat. De dûbûy ve İbrahim Kopakkaya hat bunlardan. İşte bu dağlarda, bu köylerde geziyorlardı adamlar. Peki em dixwazim çikekî İbrahim Kaypakkaya mervekî ça bû? Marê çi Çikekî behsa wî bike. Ha önce İbrahim Kopakkaya go la Türkiye'de go iki ulus var. Bir Kürt ulusu, bir Türk ulusu. Yanî digot du netew hene yek Kurd in yek Tirk in digot. Ha, ha dünya la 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 Peki mervekî ça bû yanî cîwanekî xortekî ça bû? Adam, adam yani dinle tarif edilmez kardeşim. Adam Tiştê ku te dîtine bêje. Ha, bitmez tükenmez bir deryaydı yani adam ku zamana xwe de fitiye ku dende kir yani kevir nêrinde kir yani kevir. Yani o kadar bilgiliydi yani çok. Peki tu çi dikî li vir? Ya ez jî xizmet mîletek em hatim me sengek şerce kir terbiye bo pîran bavan em ê heltî ne çêkene ziyafetek be mîletine. Eva du hev stîl te tijî kirine eva zêde nîne ev jî goşt e ne wisa? Evî goşt e ava heştiyan e ke heştiyan bi arîmîş kene be goşt eve hincê kem be don kene. Peki tu piştî evî dikelînî nerm dibe pişt ra diqelînî ser sêlê an? He dekele deqewri be rûn deqewrîne hincê ne ziyafetî mîlete ken. Hûn kê derê dijîn? Hûn li vir in yan derva ne? Ez yalnız le Meletî me ez jî bare tê me payîzê em ê heta Meletî terne. Eva îna du saet şûnda bikele em ê bixwin ne wisa? Belê eva no wê qedera saet saet nîvekî şûnda xwarina me bikele pişt re jî em ê ziyafetekî bikişînin. Belê temaşevanên hêja em hatine dawiya bernama xwe ger û geş. Me vê beşa xwe de jî Kurecîk û gundê Kurecîkê we da nasîn. Heya bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.